Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bê aleyhîsselatu wesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval hogirên wî yê ku di riya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa ê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 22 meha Adarê ji sala 2019 a roja Înê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa dixwênin ji Qur'ana pîroz sûretê Nîsa ayet 27 bi Feqe Muslim re. Bismillahirrahmanirrahim Wallahu yuridu Xuda dixwaze en yetuba aleykum Xuda dixwaze ku toba we qebûl bike, riya tobê şanî we bike. Ve yuridu lezîne yettebiûne şehawatî Lê belê evan kesê ku li pey şehwet û dilxwaziyê xwe diçin wek Yehûdî û filaha û mecûsiya û zinakara û van fahîşa ehlê fahşiyatê ku me got fahîşa bila xelet newê fêmê yanî got pîrek ana got bê fahîşa di nava milet de yanî navê pîreka weke pîrek tê fêmê yê ku fahşatiyê dikin yê ku zinayê dikin ê ma pîrek pîrek bi darekê re zinayê fahşatiyê nake. Pîrek bi kevirekî re fahşatiyê nake, pîrek bi zilamekî re, zilam bi kevirekî re fahşatiyê nake, zilam bi pîrekê re fahşat dike. Yanî gogo zina her du terefê zinayê zilam û pîrek a. Ê ku zinakar in, ê ku fahşatiyê, şehwet çi ya? Dilxwazî tiştê ku dilê nefsê yanî nefsa însanî dixwazê ji heramiya, ji bêedebî, ji fahşatî û ji heramiya ê ku meyla wa bi ser heramî û bêedebî û bêşermî û bêheyayiyê heye weke va sanatçî û şerqîçî û va dansoza vanê ku li pîlaja û li xirabiyê û deverê fahş û çepeliyê û va televîzyona va programê televîzyonê bêheya, bêşerm û necis ku bêedebiyê di nav însana de bela dikin. Li pey şehwet û dilxwazî û dilnefsiyê xwe diçin. Ha avana dixwazin ku çi? En temîlû meylen azîme. Dixwazin hûn meyleke mezin berê xwe ji heqiyê bizîvirênin bi ser wan heramiya ve hûn jî bibine weke wa. Yanî va sanatçiya, va bêedeba, bêheyaya, fihêtî, eybî, şermî li ser wanî ne tu li wa programê wa yê televîzyonê dimêzênê, tu li wa dîzî, fîlmê wa dimêzênê, tu li wa programê wa dimêzênê, tu li wa şow, movê wa tu dimêzênê, tu li wa senaryo çê navê wa tiyatro, miyatroyê wa tu dimêzênê hemû ji fehş, bêedeb, bêheya, fihêtî. Serwanîna rayê rûyê wa qetehena, ava rûyê wa rijiyayê, rûyê wa şifêhêtî sohr nabê, laneta Xwedê li wa rûyê wilo bê. Pêxember aleyhisselatu vesselam dibêje ez hefza xwe dikim ya Rabbî wî rûyê ku şifêhêtî sohr nabê. Rûyê vana şifêhêtiya sohr nabê, fêhêtî bi wan re nîna. Rayê fêhêtiyê qetehaya. Ha bê çilo ew di nav heramiyê xwe de ne. Dixwazin ku hûn jî meyla xwe ji heqiyê, ji qenciyê bizîvirênin bal wê bêedebî wa heramiya be. Tu dimêzênê keçika misliman ku xwe dinuxumênê, cilê wê çarşef e li gorî îslamê ye, cilê wê fereh in, dirêj in, stûr in, wa cilê tengik ew tayt in, çi ne ew bêcemekê Ku bi laşê wan ve dizeliqin, bêedeb û bêheya va cilê wilo li xwe dikin. Lê hevala wa xwe dinixumên li gorî Îslamê, te dît yê henekê xwe pê kin dixwazin ku ew jî xwe rût bike, xwe weke wa bêedeb û bêheya bike û fihêtî pê re çênebe û daweta wê û nîşaniya wê û reqs û dawetê heramî berê wê bidê ser wana va, va qiyafeta va filana dixwazin ku berê min ew. Te dît hevalê wî. Diçe pîlajê ê hevalê wî ê bê wele heram ez nayême pîlajê nayême gazîno, dîskotê, barê, pavyonê. Te dî wê henekê xwe pê kê dixwazî wî jî berê wî bidê ser wê heramiyê wî gunehî. Dibê were me heqê te jî din seyda. Ha dibê were ya dibê mere were pavyonê were pîlajê vî cihê fisq û ficûr û çîplaq û tazî û fehşiyatê dibê were em ê heqê te jî bidin. Dibê heke tu ji ber pera dibêjî tu din nayênî dibê were em ê perê te jî bidin. Hey ehmeqno. Ma ji ber pera ez nadim. Werin ez ê me li quntê nane were bi min re were li quntê ez ê perê we dime we. Werin bi min re em herna kutubxanê ez kitabê dînî ji we re ez ê bikirim ji we re. Ma ji ber wê em em nakin. Heram e. Bela jî bê em naçin. Heram e. Xwedê heram kiriye. Bêedebî ye, bêheyayî ye. Naxwe ava nê got li pey şehwetê xwe, li pey bêedebiyê xwe, li pey heyaya, bêheyayî û zina û fehşatî û çepeliyê xwe diçin, dixwazin ku berê we jî ji heqiyê bizîvirê li bal va heramiya be, hûn jî bibine weke wa. Yuridullahu Xwedê dixwaze en yuxeffife ankum Xwedê dixwaze ku barê we sivik bike. Yanî ehkamê şerîetê Xwe Teala dînê Xwedayî neyt giran e. Mesela yek nikare rabûkirîn mêşkê, Xwe Teala barê me sivik dike dibê çi dibê rûniştîn mêşka. Tu nikarê rûniştî jî mêş bike dibê gêrkirîn mêşka. Mesela Xwe Teala barê me sivik kir. Laşê te birîn tê de heye tu nikarê avê lê bikê, tu avê lê bikê wê birîna te kul bibê, birîna te wê dereng rehet bibê. Xwe Teala dibêje çi dibê teyemum bigire. Tê bi axê teyemum girê wê dera kul te şil nake li ser wê bandê li ser wê cilkê te destê xwe şil ser bikê û tê teyemumekê bigirê. Pîreka bi hemla pîreka ku şîr didê zarokan xwe nikar bê rojî bigirê Xwe Teala barê wê sivik dikê dibê dikarê rojî negirê piştre tê qeza bikê û kefaretê xwe tê bidê. Însanê di seferê de Xwedê Teala barê wî sivik dike dibê li mêja xwe kinîtî bike. Yê çarikatî bêne dirikatiya û li mêjiya xwe nîvro dikarê bê ser esrê tu dixwazê esra xwe bêne ser nîvro. Ya mexrib û eşayê tu dixwazê mexribê bibe ser eşayê tu dixwazê eşayê bêne ser mexribê. Mezin Xwedê Teala bar sivik dike. Însanekî ku birçîbûnê de bê, li deverekê bê, li çolekê bê xwarin nîne ku bixwe wê ji nêza bimire, heywaneke mirî jî li wê dê bê, goştê beraz jî li wir bê, karê bixwe ji bo ku çi bê ji nemire, ji nêza nemire. Bi qasî ku birçîbûna xwe ser bidê alîkî deqene ji nêza nemire, karê jê bixwe. Nêza Xwedê Teala bar sivik dike. Yanî. Ve xuliqel însanu zeîfen Însan zeîf hatiye xuliqkirin. Yanî li ser pîreka sebr nake yanî xwe nagire. Yanî însan meyla wî bi ser pîreka de heye. Pîrek jî meyla wî bi ser zilam de heye. Zilam jî xwe nagire, pîrek jî xwe nagirin. Ha ji ber wê yekê Xwe Teala çi kiriye? Rêya helal vekiriye. Zilam, Xwe Teala nabêje ev zilam ji binî bila di heyata xwe de têkilî pîreka nebe. Ey zilam, ser çava, bi pîrekê re hevatiyê bike lê bi helaliya Xwedê. Nîkah bike bi destûra Xwedê. Li xwe nîkah bike, mehra wê li xwe mehr bike wî dê bo helaliya te. Ey pîrekê, nego ji binî Bi zilamarekî bi zilamekî re nebe heval. Ser çava tu jî bizewice, bibe heval. Lê ne bi heramî hevaltiyê bi zilamekî re bike. Bi helaliya Xwedê, bi nîkaha ku Xwedê izin daya, nîkaha xwe bila bavê te, weliyê te bê kê xwe yê te nîkaha te li zilamekî bike, zilamekî ku keyfa te jê re were, bi eşq û şewqa we bê, nîkaha xwe lê bike û bû helaliyê te, bû mêrê te. Heta mirinê hevaltiyê pê re bike. Ne gotê bê welay dî ji xênî mêrê xwe ez ê çim bi hineke dî re jî hevaltiyê bikim, ez ê bi hineke dî re telefonê mesajê şênim, ez ê bi hineke dî re di dawetê de kevime govendê de. Heram e. Tu ji pêr zilamê xerîb ve tu bikevê govendê de. Ey zilamo! Tu nekevê tu destê pîreka xwe negirê, tu bê ez ê herime govendê çima dawetê keme destê pîrekê xerîb de. Pîreka gul te tê meherê keçama te jî bê keçxaltîka te jî bê keçmetka te jî bê heram a. Ji xeynî helaliya xwe tu nikarê bi destê pîreke dî bigirê. Ey pîrekê ji xeynî mêrê xwe tu nikarê destê xwe bikê destê zilamekî dî de û tu bireqisê. Tu bikê destê mêrê xwe de jî tu bireqisê ji pêr xelkê ve tu bireqisê dî ze bikêr nayê. Temam destekî te de mêrê te, destekî te de xalê te ya. Ya kurê te ya hûn direqisin tu ji pêr kê ve direqisê? Ma tu li mala xwe tu ji pêr mêrê xwe ve tu direqisê? Duyên salonî li govendê li meydana dawetê bi seda zilamê xerîb li wê derê ne û tê xwe ji pêr wa ve hejênê. Ê bêheyayî ya, guneh a û mêrê te jî dengê xwe nake mêrê te jî dibe deyûz. Jina te, xweha te, pîreka te ji pêr xelkê ve xwe dihejênê û wê bireqisê. Her devera xwe bihejênê ji wan re. Bilxusûs wê singa xwe ji wan re bihejênê, go pîrek xwe la bitar, singa wê dihejê. Hema xwe bila bidênê. Û awê kemaçecî wê behsa sing û berê pîrekê bike û wê were ber pîreka û şabaşa û wê çin pera jî bidine û yê mitirb û yê kemaça û şabaşa ji filankes were deqene bêtir xweş bike û pîreka wî jî bêtir xwe bihejênê. Ev bênamûsî ya, ev deyûzî ya. Lazim e mêrikê misliman vî tiştî nekin, xwe jê dûr bikin. Însanê deyûz Pêxember aleyhîsselatu wesselam bi bêhna cenetê jî nakin. Ê mayî dest xwe neqehrîn. Dibê çima xwe aciz dikî? Ê yaw ê wilo hewce dikî, wilo îcab dikî. Fêm bû? Em wînake got gosê gosê dawetê kum got neka heyr kalo halo. Heram e yaw dawet. Ha daweteke îslamî bike. Bila pîrek ji xwe li derekê bireqisin. Zilam ji xwe li derekê bi dixwaze 40 rojî 40 şevî bireqisin. Lê bi helalî bireqsin. Zilam û pîrek nav hev de bireqsin yaw weke ku tu kafirke rafî çêdibî. Çawa zilam û pîrek nav hev de bireqsin yaw. Yaw çilo xîreta te namûsa te qebûl dike ku xweha te, keça te, jina te, bûka te were ji pêr zilama ve xwe bireqsênê. Tu li ê wa mêzêne û ew li yê te mêzêne. Kafirke rafî ya. A êdî ji ber ku însanî zeîf e xwe nagire, ên zilam bê pîrek nabe, pîrek bê zilam nabe, êdî xwe Teala riya helal ji wan re vekiriye. Bi helalî herin bibine hevalê hev, ne bi heramî. Ji vê dibê sevgilî. Ew ne sevgî ya. Sevgîtî, sevgilîtî ku bi helaliya Xwedê bê. Ya eyuhellezîne amenû, ey ehlê îmanê! La te'kulu emwalekum beynekum bil batilî, malê hev di nav hev de bi riyê batil, bi riyê heram nexwin. Malê hevdu bi hîle, bi pîla, bi heramiyê, bi faîzê, bi qumarê, bi xesbê, ez ê bi zorê malê wî jê stênim, ez ê bi hîle û pîla jê bistênim, ez ê bi faîzê jê bistênim, ez ê bi qumarê jê bistênim, ez ê bi diziyê jê bistênim. Malê hevdu bi va riyê heram nexwin. Îlla en tekûne tîcareten, îlla biriya tîcaretê bixwe. Ava deh milyar pere berîka min de ne. Were sewaxa xaniyê min çê bike, heqê te çiqas e deh milyar e. Aha kerem ke ji te re afiyet û nosîcan bê. Ava te deh milyarê min xwarin. Lê te bi helalî xwar. Yan. Taksiya te heye, te taksiya xwe firote min, te da min, a ji te re deh milyarê min, te ticaret kir, deh milyarê min afiyet û nosî can bê, ez jî ez ê taksiya te ji xwe re şixulênim. Te taba xwe, te miredî, te sewaxa xaniyê min kir, te dîwarê min lê kir, te balkona xaniyê min te çê kir, heqê te çiqas e deh milyar. Te taba bedenê, te bedena xwe di ber min re teaband, ez jî ev pere min jî min bi tabê bi dest xistibûn, a ji te re perê min bixwe. Afiyet û nisîcan bê. Yanî lê bi heramiyê, bi faîzê, bi qumarê, bi ez ji te re bêjim malê hevdu tiştê heram bifiroşê, îçkê bifiroşê, cilê pîreka ê tazî. Ev dikandarê got cilê pîreka ê va cilê xeyrî îslamî got difiroşin, ew jî şirîkê wî gunhê wan in. Pîrekeke tazî derkevê derva wa cilê tinik. Û wa şalê tengik go laş dibê tayt. Va şalê go bi laşê wa vetizeliqê. Bê çilo ew pîrek wa cila li xwekê derkevê sûkê derkevê derve zilam wê bibîne bê çiqasî gunehkar dibê. Ew dikandarê go ew cil aniye firotiyê de û ew terziyê go ew jê re dirûtî û ew teksîlciyê ê go di konfeksiyonê de di teksîlê de dirûtiya hemû şirîkê wî gunehî ne. Anê. Îlla en tekûne tîcareten, îlla biriya tîcaretê bê, an terazin û te got minkum, yanî bi riza we bê û bi kêfxweşiya we bê, ha hingî hûn karin malê hevdu bixwin. Wela teqtulû enfusekum û gelî ehlê îmanê hevdu nekujin. Çawa? Yani hûn ê çilo nefsa xwe bikujin, wela teqtulû enfusekum, nefsa xwe nekujin. Yani ba yani însanek bila xwe nekujê, ji xwe bila hineke dî jî nekujê, bila xwe bi xwe nekujê. Yani însan wê çilo xwe bikujê? Tiştê ku bibe sebebê ku wê bimirê. Çi dibe bila bê, çi dinya çi di axiretê de. Dinyayê de xwezî lemîş kesî. Mesela jehrê bi. Yan jî esrarê eroînê bikişîne me hindo hindo xwe bikujê. Yan jî çixarê vexwê. Ê çixare jî hindo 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 yê bikê ku nexweşîkek lê peyde bê. Ya axretê jî cî xwe bêîman bikê sê. Erê. Yanî xwe nekujin. Înne Allahe kane bîkum rehîmen. Xwedê Teala ji we re bi rehm û şefqet a. Yanî ev tiştê he li ser we men'e kirine. Ji bo ku Xwedê rehm û şefqeta wî li ser we heye loma Xwedê Teala bê xwe nekujin. Zirarê nedine bedena xwe. Ê çixare, esrar, eroîn, bonzayî, balî, tîner, jilêt evane hemû çi ne? Zina, fahşiyat evane dibine sebebê kuştinê. Ha we men yef'al zalika, kesê ku va tişta bike, udwanen yanî ji helaliyê derbas bibe herê hudûdê heramiyê û we zulmen û zulmîtiyê bike, ana zulm çi ya? Bêemriya Xuda ye. Însanê ku guneha bike ew zulmê li xwe dike. Fesewfe nuslîhî naren, em ê peyre wî têxine agirekî wilo ku tê de bişewitê. We kane zalike alallahî yesîren, ev tiştê heye jî li ser Xwedê zaf hesanî ye. Xwedê karê we têxê agirê cehenemê de. Gelî temaşevanê me ê hêja xwişk û birayên ezîz, em dixwazin hûn jî bi xêra xwe vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Belê paylaşma bikin. Parve bikin yanî paylaşiv bikin ji bo ku xêra we jî jê çêbê Xwe Teala xêra we ji niha de qebûl bike. Hûn jî dibine sebebê ku avan ayet û hedîsa bigihina birayê we yê misilman ew jî ji xwe re îstîfadê jê bibînin. Em hêvîdar in ji wan ku înşallah hûn ê paylaşma bikin yanî hûn ê parve bikin. Û qenala me YouTubeê heye hûn dikarin qenala me YouTubeê jî serî lê bidin. Abdullah Kurdî Xelîl a navê qenala me YouTubeê ya. Em tewsiye dikin ku gelek waaz û sohbetê bi Kurdî di wir de jî hene. Înşallah hûn ê îstîfadê jê bibînin. Ên teç me de ev jî çi mizgîniyeke xweş e. Ayeteke niha zeh mizgîn mizgîniyeke xweş e. Gelî ehlê îmanê, ên teç tenî bû, eger hûn xwe biparêzin, eger hûn xwe bihemênin, eger hûn xwe muhafaza bikin, kebaîre ma tunhewne tunhewne enhu, ji wan gunhê mezinê ku nehiya we jê hatiye kirin, yanî gunhê mezinê ku me gotî nekin, hûn xwe ji va guneha hûn xwe dûr bikin, weke qetlê, zinayê, dizî, seb, xeybet, qumar, îçkî. Va gunehê mezinê ku me nehiya we jê kirî. Hege hûn xwe ji va guneha bihemênin, hûn xwe ji va guneha dûr bikin, hûn xwe ji va guneha biparêzin, Nukeffir ankum seyîatîkum Em ê gunhê wey mayî ê piçûk em ê çi bikin? Hemûa efû bikin bi taet û îbadet. Gava te limêj kir. Ev limêja te wê bê kefaret ji wan gunhê piçûk re. Te destlimêje girt, ew destlimêja te wê bê kefaretê wan gunhê piçûk. Ji limêjê heta limêjê, ji limêja nîvro heta limêja esrê, ew gunhê ku di wê navberê de hatine kirin, wê înşallah Xwe Teala efû bike. Ji te limêja xwe ya esrê kir, ji esrê de heta mexribê, ew gunhê ku hatine kirin ê biçûk înşallah wê Xwe Teala wan efû bike. Bi çi şertî? Bi şertê ku tu xwe ji gunhê mezin dûr bike. Nukeffir ankum seyyiatikum û we nudxilkum mudxelen kerîmen Em ê we têxine cihekî qenc de ku çi ye ku cennet e. Çiqa mizgîniyeke xweş e. Çiqa camêriyeke Xuda mezin. Mêze dibê çi? Dibê gunhê mezinê ku me gotî nekin, xwe ji va gunhê mezin biparêzin. A va gunhê dî jî em ê kefaretê we bi taet û îbadet em ê bikin û em ê we têxine cennetê de. Ev çi bû? Wela tetemennew nexwazin. Dilxwaziya nekin. Dilxwaziya çi? Ma fazzalallahu bîhî ba'zakum ala ba'zin. Got Xwe Teala hin ji we di ser hineka re girtina, ji cihet dinyayê ve, ji cihet din dîn ve. Zanê ev ayet li ser çi nazil bû? Ummu Selema dayika bawermend a pîreka Pêxember aleyhissalatu vesselam Ummu Selema got xwezî em jî zilam bana, xwezî em pîrek em jî zilam bana, deqene me jî di riya Xwedê de me cîhad kiribana û bi qasî xêra zilama ji me re jî hebana. Ê ji ber ku em ne zilam in, em naçine cîhadê, em ji xêra cîhadê mehrûm in, ew xêra wilo mezin ji me re nîne. Xweziya xwe bi zilama anîn got xweziya min jî zilam bane. Diya dayika bawermenda diya muslimana Ummu Selema pîreka Pêxember aleyhissalatu vesselam wilo got. Îdî Xwedê Teala jî ev ayet nazil kir ku wela tetemennew nexwazin ma wî tiştê ku fezzalallahu bîhî ba'zakum ala ba'zin ku hinek ji we ser hineka re girtina ji cihet dinyayê ve di dîn de ji bo ku nebe sebebê ku hûn hesed û buxdê û kînê je bikin. Ya bê Xwedê Teala çi da kê? Bila xweziya xwe bi wê bênê. Bila xweziya xwe bi tiştê dî bila neyênê. Lirricalî nesîbun, Ji zilama re jî behreke xêrê heye. Mîmma îktesebû, Ji wê xêra ku qezenc kirine bi dest xistina, bi sebeb ku cîhad û xeyrê cîhadê kirine. Ha, qew, Xwedê Teala ev qewet daye zilama ku pê cîhadê bikin, ev qeweta wilo nedaye pîrekê. Ê ji bo ku Xwedê ev qewet daye wa û ev qeweta xwe jî pê xebata cîhadê kirina, behreke wan xeyrê jê re heye. Welînnîsaî nesîbûn û ji pîreka re jî behreke xêrê heye, mîmma îktesebna ji wê xebata ku kirine. Got çi ya? Ya zilama, xêra wa ji bo ku çine cîhadê, Xwedê Teala bedena wa ew qewet wilo daye wa. Ya pîreka jî xêra wa jî heye ku êdî îtaiya mêrê xwe dikin, namûsa xwe diparêzin, zilamê wa çûwe derve çûne cîhadê lê ew jî guhdarê zarokê xwe ne û namûsa xwe diparêzin. Xêra wa yanî her yekê bi riya xwe xêrê qezenc dike. Tiştê ku Xwedê daye wî. Yanî her du jî behra xêra xwe zetm dikin, behra xêrê ji her du are jî heye. Îdî ya zilam bi şiklekî ya pîrekê bi şiklekî. Fêmo. Weselû û bixwazin Allah ji Xwedê bixwazin min fezlîhî. Ma ihtectum ileyh, yanî ji fezl û camêriya Xwedê bixwazin bê îhtiyaciya we bi çi heye deqine Xwedê bidê we. Innallaha kane bi kulli şeyin elîmen, Xwedê Teala bi hemû tiştî dizanê. A we minhu ji vê ya Xwedê Teala zanê ka kî çi heq kiriya ku Xwedê bidê wî. Yanî ya zilama ev ferz kiriye li ser wa cîhad ya pîreka ev kiriye. Her yekê wê bi tiştekî. Mesela niha. Gava di cîhadê em ê bê cîhad xêreke zaf mezin e. Ma ne ku ê ku di cebhe de ne wê xêrê qezenc dikin. Ê ji wa mucahîda re jî xwarin jî lazim e. Ne wilo? Ê ê ku xwarinê ji wa re hazir bike, ê ku ew xwarin nebe ew wê di herba wê di meydana cebhe de di cîhadê de wê çilo xebatê bike. Ê gerek yek xwarinekê gezek nan bêne ber destê wî. Ê naxwe ew ê ku ew nan hazir kiriya Weke ê ku li wê dirê şûr dihejêrê. Ferq nake yanî. Ha. Em ê wa sîlaha bikişênin ber destê mucahîdê îslamê. Ê bi çi? Bi erebekê. Ê ew hostayê ku ew ereba çêkiriya. Erebe temîr bû tekelê wê teqeha, tu jî temîrciyê tekelê te tekelê wê te temîr kir, ê ava tu jî bûyî xêra wê, ê got ne ji wî tekelî bana ew erebe ne çi wê derê. Mesela yanî her yekê bi wezîfa ku li ser milê wî bê bi wî şiklî Xwe Teala behra xêrê diyê da. Welî kullen ji her zilam û pîrekî re, ji zilaman re jî ji pîrekan re jî cealne mewaliya yanî me hinek xweyî asabena ku mal lê mîrasê ji wan re bimênê mîma terekel walîdanî wel aqrebûn. Ana zilam jî bimirê hinek asabê wî hene ê ku malê mîrasê jê re bimênê û pîrek jî bimê bimirê hinek asabê yanî ê ku mîrasa wa pê bimênê heya. Mima ji wî tiştê ku terekel walîdanî wel aqrebûn got dê û bavê wa hiştibê yan aqrebayê wa hiştibê ji wa re ji mal. Wellezîne aqedet Wellezîne eqedet eymanukum Ewanê ku Sûndê xwe girê dana, yanî sûnd xwarina, Ey l-hulefâ lezîne ahedtumûhum fil cahiliyetî, ewanê ku di dewra cehaletê de we bi wan re sûnd xwariya, ku we gotiye em ê alîkariya we bikin û em ê mîrasê bidine we, featûhum, dena xwe bidine we, ha niha êdî behra we bidine we. Yanî behra we ji mîrasê bidine we ku çi ya? Ku şeşeka mîrasê hûn ê bidine we. Înnallaha kane ala kulli şeyin şehîden, Xweda Teala şahidê li ser her tiştî ye. Yanî her tiştî dibînê. Nebê wala em vî tiştî nakin heja Xwedê jê nîna. Xwedê pê dibîne yanî divî hiqûqî bêne cih neyênêne cih Xwedê Teala dibê ez şahid im ez dibînim. Lê belê ev ayet peyne nesix bû. Yanî ê ku dewra cehaletê de we bi wan re soz daye hûn ê bidine wan, ewil wilo bû lê êdî peyre ev ayet nesix bû. Êdî Xwedê Teala got çi? Got we ulil erhamî ba'dhum ewla bi ba'zin. Ê eqreba ê ku xwedî rehm in. Yanî ji rehîmekê, ji malzarokekê yanî eqrebayê hebin ev bêtir layîqê hebin. Ewil vanê dî jî dibûne warisê hevdu. Ê ku ne misliman jî bûn dibûne warisê va ehlê xwe yî misliman lê peyre xwe Teala ev nesix kir ku ê aqrebayê hevdu bêhtir layîqê hevdu ne. Êdî bi destûrê bê em dixwazin em nava camiyê jî bigerêne bira xalê Hacî Îbrahîm jî Amê Hacî Îbrahîm jî bila xuya bike. Ev jî amê me yê Hacî Îbrahîm e guhdariya dersê dike. Xwedê eyvallah. Belê em hêviya dua ji êwe pêwî dikin. Hema ewa erhem rahim. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û gaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê Rebin ku Rebbê alemê ye.